Yekîtiya Ewropayê dîwarê dronan ji bo tespîtkirin û tunekirina gefen Rûsyayê dest pê dike. Yekîtiya Ewropayê bi fermî destpêşkeriyek ji bo çêkirina dîwarekî dronan li aliyê rojhilata Swêda dest pê kirin, ku ev gaveke bihempa ye dî bersîvdayîna bînpêkirinin dubare û şemgîn ên kada hewayî ya Ewropayê ji aliyê Rûsyayê ve. Civîna destpêkeya projeyê, ku roja inê êvara 26 îlonê hat lîderxistin, deh vêlatên endameniyê anîn çemhev. Bulgaristan, Danimarka, Estonya, Makaristan, Letonya, Litvanya, Polonya, Romanya, Slovakya û Finlandiya. Dî hevdîtinên ku ji aliyê Komîsyona Ewropayê ve hatin lîderxistin de, NATO ji vekî çavdêr beşdar bû. Ukrayna jî ji bo beşdarbûna di civînê de hat vekswendin. Ukrayna di teknolojiyê de cihekî giringirtiye û tê texmînkirin ku kapasiteya ve heye ku salane 4 milyon dronan hilberîne. Vê hefteyê, Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky ragihand ku vêlatê vî de dest bi hinardekirina çekên navsveyî bike û sînorkirinên ku ji hêla kanûna leşkerî ve hatîne ferskirin rake. Tepayîn ku hevdîtin hefteya bê dî lûtkeyekê nefermî ya Serokên Yekîtiya Ewropayê de li Kopenhagenê berdevam bikin, ku ew mijardê di rojevê de bîlin be. Rûsyayê û NATO histiyê ceribandine û bersîvame divê hîşk yekgirtî û lezgîn be. Komîserê Parastînê Yekîtiya Ewropayê Andreas Kobilius di civîneke çapemeniyê de li Finlandiyayê got. Medî çivîna îro de li hev kir ku ji nîkaşên teorîk derbasî tedbîrên pratikî bibin. Kobilius zelal kir ku dîwarê dronan de du arman çêbin, tespîtkirin û destverdan û tespîtkirin de tavîlê pêje û got bêguman divê em li ser rêbazin bî bandor ji bo hilveşandinê bifikirin. Vî got ku dîwarê dronan de yek ji sestûnên çavdêriya êniya rojhilat be, yên din jî dîwarekî bêjahî û dîwarekî deryayî ne. Nediyare ku de çikas dem bigire ku proje di pratikê de vere biçîh kirin. Kobilius analiza pisporan dest nîşan kir û got ku ew jî vê texmînê piştrast e. Komîsyon dixwaze bi vêlatên endam, pîşesaziya Parastînê û Ukraynayê re bişebite da ku nekşeriyek berfirehtir amade bike. Rêze bûyeran pirsen nerehet li ser nebûna amadekariya Yekîtiya Ewropayê ji bo çareserkirina şerê dronan, ku bi dagirkirina Ukraynayê ji hêla Rûsyayê ve ketiye konasek nû derhistiye hole. Bo nimûne, Polonya neçarma ku mûşekên bi milyaran dolarî bikarbîne da ku dronên erzan bîşe sware û Danimarka kebûl kir ku pergaleke Parastîna hewayî ya li ser erde tûne ye. Lind Plessen got tîşiyanek tûne ku bi tevahî ve pirsgireke çareser bike. Civîna destpêkeya roja inê li ser dest nîşankirina kemasiyên madî û darayî sekinî da ku vêre dest nîşankirin kanîha çi mal û milkên ji bo avakirina dîwarekî droniyan hene û hincî kîcan hêman kêmin. Kobilius radar, sensorên akustîk, pergalên astengkirinê, astenker û topên kevneşopî vekî şiyanên sereke yên ku ji bo pêkanîna projeyê hewçenê navnîş kir. Vî got divê em fêm bigin ka çi çelep pergalan divê em pêşve bibin da ku hêrî bi bandor bin. Divê em niha kebûl bikin ku bandora me ya li dijî dronyan ne li çîhê ku divê beye. Pirsek dîna sereke li hevatina NATOyê. Pirskirekek dîna sereke ya bi dîwarê dronyan re li hevatina wê bi NATOyê re ye. Hildanên Yekîtiya Ewropayê ji bo afirandîna Yekîtiyek Parastînê ya tam bi salan e ku ji hêla rêxistina Peymana Atlantîka Bakur ve rastî astengiyan hatîne. Ku swêvekî destîlatdariya yekan e dî micarên leşkerî de dibîne. Leşerê Rûsyayê li Ukraynayê hevsengî guhertiye. Yekîtiya Ewropayê niha bi siyaseta swê ya Parastînê pêş ve diçe û plana swê ya herî mezin hêta niha, amadekariya 2030 pêşkêş dike. Ku pakêtek deynên kêm faîzê ya 35 milyar euroyî dihevîne. Em hem hevçeyê têgehên teknolojîk in û hem jî dî pêşeroja nêzik de û çarçoveyek têgehîne. Çawa Parastînek wisa çêtirin vere organize kirin, vîzê dikir. Destverdana dronan û Ewropa di hişyariya tevahî de, nîkaşa li ser planê piştî rêze binpêkirinin kada hewayî dest pê kir, ku tevahiya parzemîna Ewropayê histiye rewşa hişyariya tevahî. Destverdana yekem, du hefte berê li Polonyayê kevîmî, di dema wê de 19 dronên Rûsî kitin kada hewayî ya velet ku bû sedema destverdanu histîna wan. Duvre dronek Rûsî li Romanyayê û se balafirên şerên miksûyekên Rûsî li Estonyayê hatin dîtin. Duşema borî, se dronên mêzin li balafirgeha Kopenhagenê hatin dîtin, ku bû sedema rawestandîna tevahî ya operasyonan ji bo nêzîkî çardem jîmeran. Roja çarşemê, çalakiya dronyan balafirgeha Aalborgê ya Danimarkayê têk bir. Medyaya Swêdî paşê ragihand ku dîtinek vîsa li herêma Karlskrona li başûrê velet çebû.
Danimarka hetani hanekariye berpirsen destverdana bidronan naspike. Serokwezira Danimarkaye Mette Frederiksen gotku evni kare beştaria Rusya'yı derxine le raye daranti delil li diji Kremlin'e neditine. Vezir Parastine Danimarkaye Troels Lund Plassen besa erişek hevbeş di çarçovea operasyonek sistematik dekir u gotku dronen kuli alborge hatine ditin ji axsa Danimarkaye hatine firandin.